Belê temaşevan hêja careke din zê vegerim cem mêvanê xwe Ebdilmecîd Temir, endamê Nûneratiya Ewropa ya ENKSê ji Almanya li gel min e. Mamoste Ebdilmecîd careke din dema te baş be. Mamoste Ebdilmecîd, Weko em dizanin îro xwenîşandanek li Nerwicê we li dar xist li dijî kiryarên PYDê, sibe jî li Brîtanya û Almanya hûn xwenîşandanan li dar dixin. Hûn weko ENKSê armanc û mebesta we ji van xwenîşandanan çi ye bi taybetî li welatên Ewropayê? Belê, silav û rêz bo we temaşevanên hêja. Belê. Encumena Niştîmanî Kurdî û Nûneratiya Ewropa li ser biryara Emaneya Ame Giştî Encumena Niştîmanî Kurdî wê derkeve li bajarên Ewropî û li ber dergehên mafên rêxistinên navnetewî û yên dewletî li Ewropayê mafê mirova ji bo kiryarên PYDê dijî Encumena Niştîmanî Kurdî û girtinê wên ji xebatkara re û sergonkirina wê ji endamên encumen re û girtina wê û zindankirina wê ne. Weke mîna bi xêra wan jî hat mîna êrîşkirina ser cenazeyê şehîda, binpêkirina simbolên Kurdî, rastî tiştên nema tên qebûlkirin, divê hedek jêr bê danîn û divê Kurd rabin xwepêşandana û dengê xwe bigihînin cîhanê û bigihînin hêzên navnetewî ji bo ev kar, ev kiryar bên rawestandin. Baş e Mamoste Ebdulmecîd, xwe li Almanya jî dimîne, bi taybetî xwenîşandana sibe ku li Almanya wê bê lidarxistin, we çi amadekarî jê re kiriye, we çi slogan amade kiriye, we kê ve xwendî kiriye? Mamoste Ebdulmecîd, sebaretî xwenîşandana we ya sibe li Almanya, we çi amadekarî kiriye, we çi hazirî kiriye ji bo vê xwepêşandanê, we çi slogan amade kirine? Sibe xwepêşandan li Bochumê Almanyayê heye û xwepêşandan li Londonê jî heye û li bajaran din jî wê çêbibe mîna xwepêşandanên li hundir û hatin kirin. Mixabin ev girtin girtina xebatkara û êrîşên ser bîroyên partiyên siyasî û hevkarên dibin. Ev kar nema tên qebûlkirin. Me nedixwest wek Encumena Niştîmanî Kurdî em dijî hêzekê rawestin. Lê hêzek xwe dibîne Kurd. Mixabin kesê pê li sembolên Kurdî ke û îhane bike û fikir û ramanên Kurdî ser xwe qebûl neke, rastî ew ne Kurd in û divê em bi nerînekê rasttir û durusttir binerin bêne em waciha vî karî bikin. Ji roja ku li Perlemanê Ewropî de jinê xwe şandin di Perlemanê Almanyayê de daxwaz kirin ku çeka Almanya nede pêşmerga, ji wê rojê di beriya du sala hat xuyakirin ne dijmin bin û ne ne yar bin vî karî nakin. Ev karê dijî Kurdistanê, dijî Berzanî û hevpeymanên Serok Berzanî bi rastî ev kar karekî pîlangêrî ye û rastkirî ye û amadekarî jêr dibe xweşik di ji hêla ji hêla PKK'ê ve ev kar nayê rawestandin. Ev kar ev di sê sal Encumena Niştimanî Kurdî jî li hundir û Serokatiya Herêma Kurdistanê tehemûl dike gelekî karê wan a kiryarê wan a kê mixabin nema tê qebûlkirin û ev tişt xuyayî biryarekê cem wan ev biryara han nayê rawestandin a rejêmê jî nadin bi a Kurd û ne a Kurdistanê û wan xwe dibînin wek welî emr ser miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê de divê her tişt wek wana be. Muxalif nayên qebûlkirin, heval nayên qebûlkirin, şirîk, ortax, mîna ew dibêjin Na, nayên qebûlkirin li cem wan a. Hemû hevpeymanên me û wan kirin bi hev re tev bin pê kirin. Ev çar salê şoreşê mixabin te ana heta tecnîda îcbarî û xortê me dibin li Minbicê û hewlên herêmên erebî din kuştin. Bin wê ala îstiqlalê de ku li meclisê Minbicê eskerî hatê hildan ji bo wê alê xortê me dan xortê me kuştin, êrîşî xwepêşandanê me kirin. Em xayîn kirin ji ber wê ala îstiqlalê, ala artêşa azad, ala Sûriyê navê wê çi be? Ana wê alê hildidin bi xwîna xortê me û dûra piştî rizgar dikin teslîmî hêzên erebî dikin. Belê. Belê, gelekî spas Mamoste Ebdilmecîd Temir, endamê Nûneratiya Ewropa ya Anekesê ji Almanya tu li gel me bû.